Li pirtûkxaneya Zanîngeha Rojava li bajarê Qamişlo, xwendekarên sala dawî amadekariyên xwe yên derçûnê dikin, lê rûyê wan hinekî bi fikar in. Mizgîn Remezan xwendekara beşa wêjeya Kurdî ye. Piştî salan ji xebat û xwendina bi zimanê dayikê, îro xewna wê ya herî mezin ew e ku keda wê winda nebe û bawernameya wê bi fermî were naskirin. Ji bo Mizgînê ev zanîngeh ne tenê saziyeke xwendinê ye, lê nasnameya wê ye. Ji ber ku di demê berê de ti zanîngeh bi zimanê Kurdî nebûn, zanîngeha me vebû, bi zimanê me bû. Min ev yek hilbijart ji ber ku ku ez bi zimanê xwe bixwînim ji bo nasnameyeke me hebe. Em zimanê me pêşerojê de pêş bikeve. Min ev yek hilbijart ji ber ku zimanê min e. Ez tê de jêhatî me, min ev yek hilbijart. Tirsên Mizgînê ne bê sedem in. Di çarçoveya guherînên siyasî û nîqaşên li ser entegrasyona saziya de pirsyarên mezin li ser siberoja zanîngehên herêmê derdikevin pêş. Di heyama dawî de hinek daxuyaniyên ne fermî ji aliyê hikûmeta veguhêz a Sûriyê ve hatin ku behsa daxistina asta Zanîngeha Rojava û tevlîkirina wê di bin sîwana Zanîngeha El Furat de dikir. Ev pêşniyar bi daxuyaniyeke tund ji aliyê rêveberiya Zanîngeha Rojava ve hat redkirin. Em ê heme têkoşînê me bikin, em ê heme hewldana bikin ku Zanîngeha Rojava bi şeklê xwe yê heyî bimîne yanî bi sîstema xwe ya akademîk, bi sîstema xwe ya îdarî, bi bi minhacê xwe, bi beşê xwe, bi bi şeklê xwe yê heyî got bimênê. Lê ji ber tu hevdîtin çênebûne em nizanin yanî wê ew ji bo Zanîngeha Rojava çi difikirin, planê wan kê çi ne em wê nakên zanin. Vêca ev meselê ka wê çi bimînê wê em ê çi de nerm bin, çi de hişk bin, bi rastî ew navêje di pêvajoya nîqaşa de wê diyar bibe yanî. Ev zanîngeha ku di sala 2016 de hatibû vekirin li herêmekê ku bi salan e ji mafê perwerdeya bi zimanê zikmakî bê par mabû. Ji ber vê yekê nîqaş li ser siberoja wê ne tenê nîqaşeke rêveberî ye, lê mijareke çandî û hebûnê ye ji bo civakê. Xwestekê me bû, xwestekê xwe wan xwendekara û wan mamosteya bû ji roja pêşî de. Ji ber hebûna vê zanîngehê, hebûna wan şagirtayê, hebûna civakeke kurd e bi girêdayî hebûneke zimanê dayikêk e. Yanî ev girêdan hemû bi hev e ye. Em ji xaleke biçûk dest pê bikin em ê di xala mezin de bigihênê. Fe zanîngeh û di rojava de a herî girîng e. Asta herî bilind e ji bo xwendekaran, ji bo civakê. Di navbera daxwazên xwendekarên mîna Mizgînê ji bo naskirina navdewletî û fermî û parastina serxwebûna sîstema xwendinê ji aliyê rêveberiyê ve, rûpela siberoja Zanîngeha Rojava hîn li benda bersivên zelal e. Lê pispor dibêjin, tişta ku eşkere ye ew e ku her biryarek li ser vê saziyê, dê bandorên rasterast li ser çarenûsa nifşên nû yên Rojava bike. Emced Kurdo, Dengê Amerîka, Qamişlo.